Hojariyekî dîve Mesrûr Barzanî pêşwaziyê li Serokê Parlemanê Iraqê kir. Îro şêwermendê civata asayî şerê Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwaziyê li Mihemed Helbûsî Serokê nû yê Parlemanê Iraqê kir. Di hevdîtinê de ji bilî gut û bêjkirina pêşhatên dawiyê li Iraqê behsa pêdiviya bejdariya tevaya aliyan û pêkhateyên Iraqê di derkirina biryaran de hate kirin tekezî. Li ser prensîpên hevbeşî afsengî û tawfiqê di pirêvebirina tevaya saziyên welatî de hate kirin. Di hevdîtinê de Mesrûr Barzanî pîrozbahiyê li Helbûsî kir bi bûneya destnîşankirinayî weke Serokê nû yê Parlemanê Iraqê hêviya serkeftinê jêra xwast û piştevaniya xwe ya temam ji bo wî derbirî. Ji aliyê xwe ve Serokê Parlemanê Iraqê spasiya şêwermendê civata asayî şerê Kurdistanê kir. O tekezî li ser wêyekê kir ku dê demekê nêz de li gel tevaya fraksiyonên parlemanî karê hevbeş dikin dê biyavê derkirina yasayan de barmanca vegerandina baweriyê di nava pêkhatan de û xizmetkirina baş ji bo welatiyan bêcudahî.